Bilêrin temaşevanên hîşa. Me weke Rûdawê bi mehan mijara pirsa yekrêziya Kurdî kire rojev. Di vê bultenê de hema hema bêjin her roj min behs dikir û me dixwest ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê yekrêz bin, yek helwest bin. Yanî wê demê di navbera PYD û ENKS'ê de hîn civîn tune bûn. Lê me her roj behsa yekrêziya Kurdî dikir. Her roj me behsa wê mijarê dikir heta ku konferansa yekrêzî û yek helwesta Kurdî li Qamîşlo çêbû. Li ser xêrê be. Em niha jî li pey çi ne binêrin. Em li pey avakirina şandeke Kurdî ne û ew şand ji bo ku biçe li Sûrî, li Şamê bi hikûmetê re dest bi dan û standina bike. Çima? Ji ber ku êdî ew şand wê biçe li Şamê bi hikûmeta Sûrî, bi şandên hikûmeta Sûrî re wiha tekez bikin ku mafên Kurdan di destûrê de bêne bicîkirin. Ew şand ji biryara Konferansa Yekrêziya Kurdî derketibû. Lê heta niha ne diyar e ew şand wê kengî were avakirin, di nava şandê de kî cih digire, wê kî seroketiya şandê bike û ew şand Wê kengî biçe Şamê? Li Rojavayê Kurdistanê çavên xelkê li wê yekê ne ku êdî derencamên Konferansa Yekrêzî û Yekhelwestiya Kurdî bêne cîbicîkirin û şanda hevbeş di zûtirîn dem de bê avakirin. Serkirdeyê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, ENKS, Ednan Bozo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Biryara konferazê yekrêzî û yek helwesta Kurdî ya ku di 26 ê Nîsanê de hate lidarxistin li bajarê Qamişlî, hemî kesên Kurdên Sûrî lê hazir bûn, çi aliyên siyasî, çi kesên serbixwe û nûnerên civata sivîl bi tevayî lê hazir bûn. Ew du biryara sereke di wê konferansê de hatin erêkirin, biryara yekemîn li ser nêrîna Kurdan di pêşeroja Sûriyê de ku ew nêrîna Kurdî bû, a duyan hat erêkirin li ser avakirina şandeke Kurdî bê avakirin ku tefawudê bi Şamê re bike di mûcîbî ew wesîqa hane ku hatî erêkirin. Heta niha ew şanda nehatî Yanî diyar kirin lê di demekê de wê rişkandin çêbibin û dayînstandin li ser wê şandê çêbibe, ew şanda jî wê bê avakirin. Ednan Bozo ragihand ku ew hêvî dikin hemû pêkhateyên Sûriyê cihê xwe di birêvebirina vî welatî de bibînin û danpêdaneke destûrî bi hemû pêkhateyan hebe. Tiştê ku li îro li Şamê dibin û derdora Şamê û çi li sahil û çi li alî başûr çêdibe, ew jî cî mexabinî ye ku no îro Sûriya ku xelkek li hêvî bû Sûriya ke pêşerojê û ji wanî xweştir bibe, lê mexabin tiştê ku îro çêdibin ew jî şaşetîn ew desthilatdare Şamê ye ku hemî alîn siyasî û pêkhatî Sûrî û kesên olî Ew iqsa kirin ji distûra ragihandina distûrî û hikûmetê û ji qerara siyasî. Em hêvîdar in silta Sûrî ku li xwe vegerê, li xelkê Sûrî vegerê, pêkhatî Sûrî vegerê, kesên olî û serbixwe û netewî ew li wan vegerê. Sûriya kê bê avakirin ku hemî kesên Sûrî cî xwe tê de bibînin, Sûriyeke pirnetew bê, Sûriyeke nenavendî bê. Ku bimînê Sûriya Sûriya ya Sûriyan bi tevayî ne Sûriya ke alî. Konferansa Yekrêzî û Yekhelwestiya Kurdî 26 ê Nîsana 2025 an li Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin. Li gorî encamnameya wê konferansê pêwîst e şandeke Kurdî ya hevbeş bê damezrandin. Ew şand wê ji bo mafê destûrî yên gelê Kurd li Sûriyê danûstandinê li gel hikûmeta Şamê bike. Serok Barzanî li Hewlêrê pêşwaziya Serok Yekîtiya Cîhanî ya Zanayên Misilmanan Diktor Elî Qeredaxî kir. Di hevdîtinê de behsa çi hate kirin? Behsa gelek mijaran bêguman hatiye kirin. Lê yek ji mijarên sereke ku behs kirine pêşeroja Kurdan bû li Sûrî. Serokê Yekîtiya Cîhanî ya Zanayên Misilmanan Doktor Elî Qeredaxî doh ji Rûdawê re behsa peyameke fermandariya Hesedê kiribû ku ji wî re şandibûn. Qeredaxî dibêje, Fermandariya Hesedê ji wî xwest ku navbênkariyê di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de bike, wî jî ew daxwaz qebûl kiriye. Qeredaxî xwe digihîne rêveberiya Sûriyê û ji serokê Sûriyê Şera re dibêje ku pirsgirêka yanî pirsgirêka Kurdan were çareserkirin wê derê. Şera jî gotiye ku ew ê wan pirsgirêkan bi Kurdan re çareser bike. Ev jî dîmenên îro yên Serok Barzanî û Qeredaxî ne ku tê de behsa pêşeroja Kurdên Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin û hatiye xwestin ku di Sûriya nû de mafên Kurdan parastî bin. Nameyekm pê gehîşt li qiyadey Qesed. Hesede we. Qesed. Bele. Yanî Hesede. Bele. Yanî li qiyadey Hesede we name gehîşt be cenabet. Başe Mezlûm Ebdî? Na ئەوەی کە دوو زەلا ئەوەی کە مەسئولی ئیتیسالات دوو کەس تەوقیعان کردبوو ئیستا کێ ناوەکەی نا بەس تەقریبەن ئەتوانم بڵێم لێپرسراو و رێپرسراوی دووهەم مەرتەبەی دووهەم دوای جەنابی کاک مەزڵوم کە ئێمە داوا ئەکەین لە جەنابت کە پڕۆفسۆر قەرەداخی کە مەرجیعێکی ئیسلامی و کوردیشی کە یارمەتی دەر بیت بۆ سوڵح. ملاحظە. ئەمە نوێیە. بەڵێ ئێمەش وەڵامان دایەوە لە ڕێگەی برایەکی زۆر خۆشەویست و وەسیت بەس نامەکە نووسراوە ئەوە نەبێت شەفاوی بێت مباشرەتەن ئێمە پەیوەندیمان کرد لەگەڵ قیادەی تازەی سووریا وتمان الحمدللە ئێمە هاوکارین و دا و هەر شتێکیش پێویست بوو بۆ مفاوەزات و بۆ ئەمانە ئێمە مستعدین و لەگەڵیشانا باسمان کرد و تەشجیعمان زۆر کردن کە سوڵح کردن لەگەڵ گەلی کورد و مومەسیلی گەلی کوردا شتێکی مەتڵوبە و بالمناسبە حەتا یانی شتەکە وات قیسمێک بەعزە جەماعەتێکی شەخسیات و پیاوە ماقولەکانی کورد کە من عەلاقەم هەیە لەگەڵیانا لەو شوێنانەش کە قەسەدەی تیا نیە وەکو مەسەن بڵێن جەندەریس و عەفرین و ئەوانە موئەسساتیان هەیە ئەوانیش تەواسولیان لەگەڵ منا کرد قەدەرەن لە هەردوو لاوە من بە جەنابی ئەحمەد شەرعم وت وتم ڕاستەکەی من لە دوو لاوە ڕاسپێراوم ڕاسپێ لە لایەکی ئەوانە و لایەکی پیاوماقوڵانی گەلی کورد و موسڵمان و عولەماکانیان. حەزەکەم ئەم شتەیە وەکو عێراقی لێ نەیەت، ئەم موشکیلەیە هیچ لە مەسڵەحەتی هی نیە بە شتێکی ڕێک و پێک جێ بەجێ بکرێ. ناحیەی ئیسلامی خۆت ئەزانی زوبان شتێکی مەشروعە، مافی سیاسی حەقێکی مەشروعە، زۆر قسەمان کرد لەو شتانەوە. الحمدللە وتی وتیان ئێمە تەواسولمان هەیە، ئەمە قسەی مەکتەبی ئەوان بوو و ان شاء اللە ئەمەلیشمان وایە بگەینە نەتیجە. الحمدللە ئەوە بوو پێش سەفەرەکەی ئێمە، پێش ئەوەی کە ئێمە بگەینە دیمەشق بە ڕۆژێ بە دوو ڕۆژ تەوقیع ئیتیفاقیان کرد. ئێمە پیرۆزباییمان لێ کرد لە جەنابی ئەحمەد شا، وتم زۆر شتێکی خۆ بە ناوی ئیتیحادەوە لەگەڵ وەفدی ئیتیحاد کە ئەمە شتێکی زۆر زۆر پیرۆزە کە ئێوە ئیتیفاقتان کردووە. Ez ê meseleyeke siyasî hinekî ji we re sivik bikim. Çawa? Binêrin, sibe îmtîhaneke mezin li pêşiya Serokê Sûriyê Ehmed Şera heye. Eger îmtîhan qezenc kir, wê deriyên hemû welatên Ewropa di rûyê wî de werin vekirin. Di wê îmtîhanê de gelek pirsên zehmet hene. Çi ne ew pirs? Yek, derxistina çekdarên biyanî ji Sûriyê ku bi binpêkirinan rabûne û destê wan di xwînê de heye. Ev daxwazeke Fransa ye ji şer e. Cezakirina sûcdaran kesên ku li dijî Elewî û Duruziyan kuştin kirine. Parastina mafên pêkhateyan, di serî de jî Kurd. Divê li Sûriyê Kurd weke neteweya duyem hemû mafên wan yên destûrî û netewî bên parastin. Ev çend pirsên sereke ne ku wê li Parîsê di navbera Serokê Fransa Macron û Serokê Sûriyê Şera de bên gotûbêjkirin. Eger Şera ew îmtîhan derbas kir, êdî qezenc dike. Sibe Serokê Sûriyê Ehmed Şera diçe Parîsê û li gel Serokê Fransa Emmanuel Macron dicive. Koşka Elîzê jî ragihand ku her du serok roja çarşemê yanî sibe li Parîsê wê bicivin. Ev serdana yekemîn ya Serokê Sûriyê ye. ji bo Ewropa yanî şer e. Li gorî seroketiya Fransa, Macron wê tekeziyê li ser piştgiriya Fransa bike ji bo avakirina Sûriyeke nû, Sûriyeke azad, tê de rêz li hemû pêkhateyên civaka wî welatî were girtin ka şera wê bikaribe wan daxwazan pêk bîne yan na. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed li gel min e. Dilxwaz bi xêr hatî. Sibe şer li Parîsê ye. Li Şamê di derbarê vê serdanê de çi tê gotin? Belê dil bixwîn demê te baş bê. Biryara siba Serokê Sûriyeyê Ehmed Şera bi serdaneke fermî digel Wezîrê Derveyê Hikûmeta Sûriyeyê bigihine Ferensayê û digel Serokayetiya Ferensayê kom bibin. Bêguman ev e serdana yekê ya Serokayetiya Sûriyeyê ji bo welatekî Ewropî wekû te amaje pê kirî ev serdane bi rengekî bêjin piştbîniya wê yekê dihête kirin ku gelek tişt nava wê de werine behs kirin. Hêjayê gotinê ew e ku em behsa wê bikin mijara penabera heger em behsa wê bikin Dilbixwînî zî 45 hezar penaberên Sûrî ku li wê derê daxwaza mafê siyasî kirine li Ferensa dimîne ev e piştbîniya wê yekê dihête kirin ku mijarek bê di navbera her du serokan de ku behs li ser werê kirin ji aliyekî dî ve eger ez amaje bi vê yekê bikim ku berî niha jî Wezîrê Derveyê Ferensa li Hewlêrê digel Fermandeyê Giştî Hêza Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê kom bûbû dibe ku mijara Kurdan di navbera her du serokan de ew jî mijareke sereke bê ku were behsê kirin ji ber ku welatê Ferensa tekez li ser wê yekê dike ku divê welatê Sûriya welatekî nû were avakirin aramî tê de hevê ji bo yekê jî gelekî piştgiriya Sûriyayê dike her berî niha jî ku kongreyek a saz kir ji bo Sûriyayê ku taybet bû bi hildana sizayên nêvdewletî li ser Sûriya yanî Fransa bi giştî dixwaze alîkariya Sûriyeyê bike ku Sûriyeke aram ava bike, dûr ji kesên yan ji çekdarên biyanî ku di nava Sûriyeyê de hene ku Fransa vê yekê jî daxwaz dike ew çekdarên biyaniyê ku di nava hêzên nihayê ku Wezareta Bergirî de heye ku ew bêjin ew çekdar êdî nemênin bes pêşbîniya Wê yekê dihête kirin ku mijara sereke ya her du serokan tekezî li ser mijara Kurdan were kirin. Bêguman Kurd di şerê DAIŞ de bijin Fransa palpiştiyeke baş ji bo Kurdan dikir. Ji wê yekê welatê Fransa dixwaze ku miletên Sûrî bi giştî bigihîne mafê xwe di nava de Kurd li bixwîn. Gelekî spas Dilxwaz Mihemed, peyamnêrê Rûdawê ji Şamê.